Ji rewiştê mirovê musulman eve ye ku ew nisîhetê li xelkî û alemê bikedin. Û demê dibînîtin yekî xeletiyê diket ewî nisîhet biket. Û demê êk tê daxwaza nisîhetê jê diket ew wî nisîhet biket. Û xêrê û başiyê bi wana bêjîtin. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam dibêjîtin, Ed-dînu en-nesîhe. Hindîke dîn e, dîn nisîhet e, dîn şîret e. Ji ber hindê mirovê musulman evî rewştê henê li dev xwe peyda biket û şîretê li xelkî û alemê biketin.